Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji hevpeyvîna Arkê. Ciwanên Kurd li Kurdistana Sûriyê her dem gilî û gazinan ji tevgera Kurdî ya Kurd li Kurdistana Sûriyê dikin. Her wiha di vê carê jî Kongreyê Sêyemîn yê ENKS'ê wê ciwan bi rêjeya 12 di sedî de di kongir de amade bibin. Gelo wê ciwan karibin vê carê çi bikin di nava wî kongirî de û çi rolek aktîv jî li Kurdistana Sûriyê piştî wî kongirî bilîzin? Ji bo vê pirsê û hin pirsên din jî mivaneriya berêz Doktor Hejar Hesen Sekreterê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava li Kurdistana Sûriyê. Berêz tu bi xêr hatî. Ehlen û sehlen, ser serê, ser çavan. Berêz em ê ji lêdwana te ya vê dawiyê te lêdwanek dabû malpera PDKS'ê. Te gotibû nûnertî temsîla xortan di nava ENKS'ê de wê xizmeta doza Kurdî bike. Li ser vê yekê tu çi dibêjî? Belê, spasiya we dikin bernameyê we. Rast e me ew me got û em çima me ev nagot ji ber hûn dizanin rola ciwana di şoreşê de bê rolek herî girîng e. Ciwan wextê ku baş werin berhevkirin tu karî gelek karê ew ciwan karin gelek xizmeta şoreşê û pirsgirêka xwe ya netewî bi taybetî bikin. Gor tecriba sê sal û heta çar sala jî ku şoreşa Sûrî bi tevayî tê re bihûrî û bi taybetî Kurd û miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê me dît û rola ciwana sereke bû. Beşdarbûna wan di Kongirê Sêyemîn yê Encûmena Niştimanî Kurdî de em wek dibînin çima em wê xizmetê bikin ji ber ku em wek dibînin bi erebî dibînin cîhetek tenfîzî ji biryarê Encûmena Niştimanî Kurdî re. Ew bêhtir karin rola xwe li kolan, li şara Kurdî dikarin çalakiya bikin, dikarin wa biryarê Encûmena Niştimanî Kurdî yê ku werin standin çi projeyê wê hene wa proje karin bi şiklek bi rengekî gelekî baş pêk bênin. Ji bo wilo jî em dibêjin ji bo ciwan dûrî pirsgirêka xwe ya netewî nekevin, ji bo ew taqatê wa belav nebin, bê mufa nebin, lazim cihek wa baş, nûneratîkî wê ya baş di Encûmena Niştimanî Kurdî de hebe wek sêwanek giştî ji bêhtirîn miletên me di Rojavayê Kurdistanê de. Baş e. Hûn çawa li Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê dinarin wekû yekîtî? Hûn wê çawa dibînin? Encûmena Niştimanî Kurdî wek me gotî sêwanek e yanî û karek baş kiriye gorî wek qas kêmayiyê ku em zanin yanî em dibêjin belkî bi wê rola xwe wek tê xwestin nerabûye di ber pirsgirêka Kurdî de û li gorî demê, gorî vê qonaxa ku Kurd tê re derbas dibin di Rojavayê Kurdistanê de. Lê bes dîsa jî em dibêjin her ew a ew sêwan, her ew a ya ku beşeke ji em bêjin hevpeymaniya dijî rejîmê ya Sûrî karê bibê nûnerê miletê Kurd li dervî Rojavayê Kurdistanê karîbû rol newila bileyzê. Lê dîsa jî em dibêjin eno gelek kêmayî hene, em bi hêvî ne eno ev dema bihûrî ji kongirê yekê û duwemîn û van hayê sêya hat eno ew tecribeke baş jê hatibe standin ku karibê tiştek baştir di paşerojê de bike û ew Pira behweriyê yanî ew cisûrê sîqa ewê ku em bêjin herift bû teqrîben navbera miletê Kurd û serkirdayetiya wê ya encûmenê de, nûneratiya wê ya encûmenê de em dixwazin bi rengekî baştir werê avakirin di paşerojê de di qonaxa werê de yanî. Baş e, nûnertiya ciwanan di nava kongir de 12, rêjeya 12 sedî de we çawa dît ew rêje? Teban em dibêjin eno berê 15 bû, niha kirin 12. Me divîbû rastî çiqa bêhtir bê baştir e yanî. Lê dîsa em dibêjin ino êm ez nerînek şexsî ez karim bêjim. Nûneratî bi yekî bê wele bi duwa bê wele bi sêya bê ez bêjim bes nûneratî hebê bes bi şiklek rast gava projek projen zelal hebin di paşerojê de, di qonaxa werê de. Ez dibêjim ew nûneratî yek bê wele do bê we sê bê wê bi rola xwe bileyzê. Wê karibê bes çi nûneratîk rastî ji ciwana re. Yanî ew kesê ku nûneratiya ciwana bikin di encûmenê de bi rastî nûnerê ciwana bin, bi rastî li pey wana li şer'a kurdî de kesin hebin li pişt wê nûneratiyê. Ez dibêjim wê baş li erdê were tenfîzkirin û cîbicîkirin. Baş e, tu vê rêjeyê kêm nabîne wekû yekîtî, wekû xort, ciwan, hûn vê rêjeyê kêm nabînin? Kêm e, em dibêjin kêm e. Yanî me dixwest bêhtir be yanî. Me dixwest yanî eqel jî wek berê bê, 15 bê. Ê me bi xwe me berî salekê dema ku hîn berî salekê. Ez bêjim te berî berî salekê wextê ku behsa kongir dibû te dî kongir gelekî paş ketiye yê Encûmena Niştimanî Kurdî. Berî salekê me wek namekê şiyande ji Encûmena Emanê Amê re ji Encûmena Niştimanî Kurdî re me xwest rêjeya ciwana nûneretiya wa 25 sedî bê. Me evna belge resmî me name rê kiriye ji wana re eno wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwana me xwest ji ber çi? Ji ber me got mesela ciwan çi nisbê dimesilêne ji civaka kurdî bi tevayî em civakek civaka kurdî bi tevayî ciwan e yanî rêjeya ciwana tê de zêde ye wekî dî jî beşek dî heye ew jî beşekek sereke ye xwendevan yanî ew jî rast e ciwan in bes ew karek wayê dî heye xwendevan in jî. Yanî ew me xwest inu bêhtir bê 25 sedî. Lê bes çima meselen me namen rê nekirin yan me muarada nekir ya me nekir me xwest em rastî ez bêjim me navên ha em ti astengî yan ji encûmen re çêbikin. Em dixwazin inu bi rastî encûmen bi ser bikevê. Qonaxa ku em tê re dibûrin em bi rastî dixwazin piştgir bin ji encûmen re. Heta inu em berî niha çiqas em ne Endamê encûmenin jî. Lê bes piştî salek û heşt heyva ji damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan me bêhtirî çalakiyê xwe, karê xwe me di bin seha Encûmena Niştimanî Kurdî de kiriye û me têkilî û tensîq bi encûmenê xwecihî li her deverê re kiriye. Çi çalakiyê ku me kirine bêhtir me xwestiye bi encûmena encûmenê xwecihî re li her deverê re bikin. Ez vê jî bêjim rastî Deverna de cana astengî jî çêdibûn ji hêla Encûmenê Xwecehî re lê bes bêhtirînê wê tensîq hebû, têkilî hebû û rastî me me nexwest em dûrî karê encûmen wek îtarek, wek sêwanek ji em karibin sîwanek ku ciwan karibin wa armancê xwe di bin siha wê sîwanê re pêk bên. Niha hûn ê li kongir bi çend kursiyan amade bibin? Em weke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan sê kursî em ê niha amade bibin. Baş e, tu nabînî ew rêje kêm e? Xwecehiyê we li Ewropa hene, li Libnanê hene, li Tirkiyê hene, li seranserî Rojavayê Kurdistanê hene. Hûn vê rêjeyê kêm nabînin bi sê? Me dixwest me digot belkî rastî pênc bê weke destpêk. A, me dixwest pênc bê. Civatin çend lîqa çêbûn navbera Yekîtiya Xwendevan û Ciwana û û Serkirdayetiya Encûmenê ya ku niha heye. Me ev tişt bi re gotûbêj kiriye. Me xwest inu rastî zêdetir bê li gorî rêjeya an hijmara Yekîtiya Xwendevan û Ciwana û wekî dî jî inu li her cihî em hene. Ev lazim e musaed bê ji encûmen re. Yanî inu encûmen bêhtir Wextê ku li her deverekê rêxistinek hebe, bêhtir jê re sehl dibe, xweş dibe ku karibe karekî li erdê bi cî bêne yan biryarekê li erdê bi cî bêne. Me xwest ev vê tişta hene û me bi wan re dan û stand jî bes me ser ragihandinê belkî me negotiye inu em muarid in yan em bêjin çima meselen sê ye çima ne pênc in. Me negotiye ser ragihandinê. Yanî emîndariya giştî emanê li ame jor bû. Tiştê me ji wa fêm kir inu ew dixwazin bêhtirîn civaka kurdî temsîl bibe. Yanî tewzî bibin. Ew kursî bi şiklek wek em bêjin ne yeklane ye bê yek vê vê rêxistinê ji diyadî bêhtir şik bikin. Me ji wa fêm kir û ew dixwazin di vî kongrê hana de sûretek dî bidin, wêneyek dî ji encûmen bidin. Kes nemênê bê behr di nûneretiyê de Di vî encûmenê hana de ji bo wî jî rastî wek gava dî jî min gotî ino ême armanca me encûmen bi serketî bê û belkî yek bêje ino ma wextê hûn muarede bikin yanî ew encûmen wê bişkê na ez ne wê dibêjim lê bes em dixwazin rastî jî em piştgir bin. û ew encûmen bi ser ketî bê. Hevalên we yê din ji dezgehên ciwanan yan jî rêxistinên ciwanan bi rastî ew jî roleke wan li ser erdê heye? Hene, gele Têkilî û bar hene. Têkilî jî hene. Em carna rûniştina jî çêdikin bi hevdu re. Daxwazna me hebûn carekê nû em karibin heta kongirekî ciwana çêbikin. Li seranser çi rêxistinê hene, çi munezematê ciwana yê hene, tensîqiyat in, munezemat in, ev tevger in. Em karibin li hevdu û nûneratîkê weke kongirekî çêbikin. Ez dibêjim di paşerojê de jî belkî projeke me wiha bê em fermî hildine ji Encûmena Niştimanî Kurdî re ku karibin em kongirek dî wilo Rojavayê Kurdistanê çêbikin. Garantiya wê yekê heye, damana wê yekê heye ku di nava kongir de destê partiyan nekeve nava xortan de. Wela ekîd wê çêbibe. Ev tiştek tecribe heye yanî ev wê hebe. Sedemê wê jî hene. Ew sedem ber bêhtir em negihane wê astê ji bo ew karê sivîlê timametî sivîl û ew têgihiştina medenî ya ku karibê in wela ciwan rolekê bi serê xwe bikin û dest nekevin nav wana de û layanê siyasî vêna bi ser vê de bin wî bi ser vê de bin evna tiştek tebîî heye. Lê em bi hêvî ne û em dixwazin jî rastî ciwan bi xwe biryara xwe bidin. Û ji ber çi? Ne ji ber heke ne niha bî jî, ji ber paşerojê. Yanî em dixwazin ew ciwan ava bê ser fikrekî azad, fikrekî bi fikrê ciwana ew rihê temerudê ew ê dilê wî de bimîne. Yanî ew ya dî jî. Wextê ku rola ciwana bi serê xwe nebe û ew jî siyasî û destê siyasî ya bi nava de bê, em ez texmîna min de ew encûmen wê pîr bibe. Ji ber nûbûn nakeve tê de. Divê daîmen nûjen bibe. Bi çi nûjen dibe? Bi ciwana nûjen dibe. Bi fikrê ciwana nûjen dibe. Biryarê siyasî ew li halê xwe ne. Yanî ciwan karin rolekê di arê siyasî de bileyzin lê bes ne sereke ne. Yanî ew dikarin. Arîkar bin bi wa biryarê siyasî re ê ku werin restandin di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de. Doktor em ê navberekê bistînin careke din te vedigerin. Belê temaşevanên hêja navberekê careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanên xwe birêz Doktor Hejar Hesen Sekreterê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan li Kurdistana Sûriyê. Birêz Hûn wekû dezgeh, hûn dezgehek sivîl in, rêxistinek sivîl in. Beriya niha hûn tevlî karê siyasî nebûn. Çima di vê demê de hûn tevlî karê siyasî bûn û beşdarî kongreyê ENKS'ê bibin? Sedema vê yekê çi ye? Min got jî, berî niha jî min got, ciwan divê nûneretiya xwe di wê sêhwana ku temsîla miletê Kurd dike divê tê de hebin. Yanî wextê ku temsîla min jî nebe, Baş, belkî gelek biryar miho jê ne agahdar e. Belkî miho karibê rolekê di avakirina projene ne, pêşkêşkirina projen taybet bi xwendevan û ciwana re. Yanî belkî miho dikaribê rolekê bileyzê tiştin hene siyasî ne agahdarî wê ne yanî. Ew miho dikarê ew ciwan dikarê ber guhê wa bixê daîmen û bikaribê fişarekê bikê. Ew proje baş cem me hene. Ew proje me baş haziriya xwe kiriye di wê salfê de û heta em pêşniyar dikin û em bi hêvî ne û ev kongrê hene ji qonaxa werê ji karê Encûmena Niştimanî Kurdî bi rastî proje li cem wa bi xwe jî hebin. Yanî ew bi xwe projen zelal pêşkêşî miletê Kurd timametî bikin û her wiha eno beşekî sereke ji wa proje têkiliya wê bi bi ciwan û xwendevana re hebe. Ew gelek astengiyê ku hatine pêşiya ciwana û xwendevana çareserîn hebin li cem Encûmena Niştimanî Kurdî. Projen wa di wî karî di wî warî de hebin em ê bêhtir jî karibin. Wextê ew proje hebin bêhtir em jî nûneratiya me hebe em ê bêhtir bihêlin ew proje serkeftî derkevin demekê. Bi giştî we mekanîzm aliyatê danîna vî kongreyê we çawa dît bi giştî? Bi rastî em li benda Encûmen bûn ji ber ku elesas laîhek tenfîzî derkevê ji bo çawa konferans wê bi rê ve herê. Lê bes ew laîha tenfîzî ez dibêjim belav nebûwa. Ilmê me jê heye heye bes hê ew belav nebû yanî em jê neagahdar in. Pirsa me ew e yanî we bi giştî ew nûnertiya ciwanan a jinê ya kesên serbixwe partiyan we çawa dît? Xwedê ez dibêjim înşallah wê baş bî. Yanî li gor dema bihûrî û karê jêr hatiye hazirkirin gorî têkiliyê me bi wana re ez dibêjim wê serkeftî bê înşallah. Te beriya niha got û gerek ene kesî ji tecrûbeya xwe berî fêde bike, sûdê bigire. Çawa fêde bigire? Ser çi? Min got jî destpêka gotina xwe de min got belkî em ji hemû karê encûmen wek tê xwestin em ne razî ne yanî wek tu jê tê xwestin nekiriye yanî. Tecriba ku bi hûrî dirêj e sê sal hene. Lazim li xwe vegerê. Lazim bêhtir guhê xwe bidê ciwana, bêhtir guhê xwe bidê jinê, bêhtir guhê xwe bidê miletê xwe yanî miletê xwe cemahîrê xwe yanî. Ew carna jî li gorî em li erdê mewcûd in, em dihsin û milat cemahîrê Encûmena Niştimanî Kurdî maye bê serek, bê rêber. Ew wek min gotî jî ew behweriya ku şikestî lazim ava bibî. Ji bo wilo jî em dibêjin encûmen lazim li xwe vegerê. Yanî çi xeletiyê ketî tê de, çi kêmasiyê ketî tê de lazim li wan vegerê û çareser bikê. Ew behwerî vegerênê. Bi biryarê siyasî bê bikarina emelî li erdê werin kirin. Ji ber qonax wilo jî tê xwestin. Yanî qonax bi giştî jî dever bi giştî jî wek hûn dizanin di çi re derbas dibe, di astengîne gelek mezin derbas dibe, di êrîşan derbas dibe yê ku dixwazin Kurda tune bikin. Yanî lazim ez dibêjim Encûmena Niştimanî Kurdî rola xwe di vî karî de baş bilîzî. Hûn behsa aktîvkirinê dikin. Partiyên nû jî lê zêde bûne û hûn jî wek dezgehê ciwanan behsa aktîvkirina anekesê wê çawa ev yek bê kirin bi destê we? Hûn ê çi bikin? Ez dibêjim wextê ku ew ciwanê ku beşdar bin tê de yan jî ew partiyê ku nû beşdar bin her kes yê ku werê nû tevlî bibê projeyê wî hebin. Wa projeyê pêşkêş bike û bi şiklek akademî bi rengek tiştek ku ku weke erebî dibêjin qabil tetbîq bî yanî derfeta cîbicîkirina wê li erdê hebe û ez dibêjim her kesî fêm kiriye rewş niha bi çi rengî ye û bi ku de çê lazim jê re hazirî baş werin kirin. Bi rastî ew karîn yanî ew şiyanên we qudratê we hene hûn vê yekê bikin û karibin ene kesî aktîf bikin? Em nedibêjin belkî em, em beşek yanî em karibin weke beşekî ji wê aktîfkirinê bin. Lê bes gorî tecriba me weke salek û heşt heyv bi hûrî ji damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan, encûmen me baş nas dike, encûmenê xwecehî me baş nas dike. Me têkilî gelek bi hev re kirine û me gelek çalakî jî bi hev dûrê kirine. Wek me gotî em li her cihî hene û me çi dibêjin edewat tenfîz hene. Yanî çawa edewat tenfîz ew jî xort û keçê me ne yê ku li erdê karibin wa proje pêk bênin. Çi çalakî bin, çi karê çalakiyê netewayetî bin, çi yê medenî bin, çi bin em karin pêk bênin. Gorî tecrîma me û ez dibêjim wadiha tiştê ku me pêk danî di xilalê salek û heşt heyva de yê bihûrî. Ew projeyên û pêşkêş bikin derbarî xwendevan û ciwanan tenê ne yan jî derbarî doza kurdî bi tevahî? Em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan program û peyrewek me heye, nizam û minhacek me heye, tê de armancê me hene yê ku em dixwazin ser rêbazek marûf e, rêbazek pîroz e, rêbaza Barzaniyê nemir e. Wekî dî jî armanc ne me hene bo xizmeta xwendevan e, bo xizmeta ciwan e û çawa dikarê wa ciwan e heqê wî bidiyê de ew ciwan çi difikirin dikaribê ji wan re cî bi cî bikê, ti derfetê bidiyê dikaribê fikrê xwe helwêstê xwe pêşkêş bike û bi cî bêne. Em heta cizekê em karin bêjin heta 50 sedî di vê demê de em necihî. Wextê ku em bin beşek ji Encûmena Niştimanî Kurdî, ez dibêjim em ê karibin. Wa karê ku me berê dikir di hundirê encûmena niştimandî jî bikin û em pêşkêşî serkirdayetiya encûmen bikin. Ez dibêjim ji bo wilo jî em karibin cizek ji aktîvkirina encûmena niştimanî kurdî bin. Baş e, çavê welatiyên Rojavayê Kurdistanê tevahiya wan li vî kongreyê ê ENKS'ê yê ê Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Tu dibînî wê hêvî hêviyên mezin li ser vî kongreyê hebinê? Tu hêviyên mezin li ser girê dide? Ez hêviya girê didim. Em miletê Kurd rastî jî yanî ew ez dibêjim belkî bedîl jî nebe ji vê Di vî wextê hana de ji Encûmenê Nîştimanî Kurdî re. Encûmenê Nîştimanî Kurdî hatiye naskirin li ser asta navdewletî, têkiliyê navdewletî hene. Ew wek me gotiye ew sêwan lazim bimînê. Û ji bo wilo jî wextê ku ew milet û her rêxistinê hene cihê xwe tê de bibînin, wê bi rastî bibê nûnerê miletê Kurd, wê bêhtir piştgirî jê re were kirin, wê bêhtir karibê bi karê xwe re be. Tu dibînî wê biryarên cidî bisîn derbarê Kurdistana Sûrî? Ez vêna nikarim bêjim. Wextê ku nastênê wê gelkî bi xisirê yanî. Ez rastî dibêjim yanî. Çima wek we gotî inu ew hêvî na ser girê didê. Ew jî li hêviya biryar naye yanî. Ew biryarê ha yê ku hinek zelalbûnê çê bike di karê encûmen de jî û ev miletê ku ketiye halekê de inu nema zanê çi paşeroja wî de wê were nivîsandin ew lazim encûmen vî karê hana zelal bike tiştek wadih ji miletê xwe re biqedimêne ji bo ew fi'len bêje inu ez nûneretiya miletê Kurd dikim li Rojavayê Kurdistanê de. Baş e em ê werin ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD beriya demekê biryara leşkeriya neçar ya bi zorê derxistibû derbarî xortan ev mijar jî girêdayî bûwe û ew biryar çawa dît? Bi xwedî ew biryar teban em gorî nerîna me yanî bila PYD'ê bi xwe mêzênê çawa çêbû piştî ku biryar stand. Çiqas em dibêjin ino rola ciwana çi ye di şoreşa de û ciwan lazim ser erda xwe bin yanî yê ku yê ku cihê hêviyê ye ne di vê demê de jî yanî ew ciwan mana paşeroja mileta jî ser watê ava kirin. Yanî a niha here Rojavayê Kurdistanê civatek pîr maye. Civatek pîr maye yanî ev tiştek gelekî xirab e. Lazim ew kesê ku ew biryar derxistin li encamê wê mêzênin. Yanî wextê ku baş e çiqa hikûmetek bi hêz jî bê. Lê bes wextê ciwan tu herê kolanê bajarê Rojavayê Kurdistanê tu ciwana tê de nebînî. Ew ew civa ew hikûmet yan ew civat wê heta kengî karibê bi vê haletê berdewam bikî. Yanî ez çima vê dibêjim enu tu cara leşkeriya neçar di şoreşa de çênebûye. Ez vê dibêjim enu ciwan tu cara jî xwe ji ber karê parastina miletê xwe ne ciwanê kurd bi taybetî ez dibêjim dîrok zelal e û wadih e yanî ciwana çi kiriye ji bo ciwanê kurd çi kirine ji bo parastina miletê xwe û xaka xwe û çiqas can fîdayî û qurbanî û danîne. Lê bes bi kêfa xwe danîne, ne mecbûrî danîne. Ji bo wilo jî ez bi hêvî me inu inu PYD'ê li biryara xwe vegere yanî ew bi rengek dî çêdibê, ne bi vî rengê inu em bêjin leşkeriya neçar. Ji bo bi rastî jî ew rêjeya zêde ji ciwanê kurd yê ku di civata kurdî de ya ku me gotî civatek ciwan e yanî civakek ciwan e ew hemû jî werê Kevê xizmeta parastina miletê Kurd e. Dema me gelekî kurt e. Di nû ji Kurdistana Sûriyê hatiye. Rewşa xwendevanan di vê dema ezmûnan de bi taybet rewş niha çawa ye rewşa xwendevanan? Rewşa xwendevana xirab e rastî. Yanî destpêkê de ez dikarim bêjim nimûnekê ênû dikarê bêjê li cihekî meselen berî niha duh dibistan hebûn niha du dibistan hene. Yanî me pirsî li deverna jî ev mana wê wateya wê çi ye ênû xwendevan nemane. Yanî wextê ku berê meselen di wextê ezmûna de deh medrese tijî bûn, deh dibistan tijî dibûn ji xwendevanan, niha du medrese têra we xwendevanê wê deverê dikin. Mana tu xwendevan nemane. Ev tiştek gelek xirab e. Ya dî jî kesê ku heye li erdê jî rastî ne xwendevan tenê jî bav û diyê wana jî di qeleq û di fişareke gelekî mezin de ne heta xilas dikin. Tu dibînê Bi zarokê xwe çend devê dibistanê disekirin û ji tirsa ne ew ewlehiya bi timametî heye li ew ew nîzam ew sîstêma. Em bêjin terbiyê ya ku berê heye ew na em bêjin nîne, ew muraqebe nîne. Çalakiyên we gelek caran em dişopînin hûn xulên pola 12 û niha ve dikin. Hûn vê yekê bi tena xwe dikin yan jî hinek par alîkar in? Na em bi tena xwe dikin bes bi rastî ez karim dixwazim vê jî bêjim mamosteyê me yê Kurdî yê ku mewcûd yê ku hazir ti cara texsîrî me re nekirin. Gelekî spas dema me kurt e. Gelekî spas Doktor Hejar Hesen Sekreterê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Serçava spas ji we re jî. Belê spas. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî her şad û bextewar bin.